Miqêm, ew bazar e yê hergav bi serkêşiya kevnarî û zaxî û qerebalixiya xwe dinazîtin. Xwedana dîzayîn û cihmayiyê nifşê kevn û şûnwarên cuhiyan ku di biyavê peywendiyên civakî de rolekê here berçav gêraye lê niho pêngavan ber bi lawaziyê dihavêjîtin. Sebro coro gel sebro nûke gelek xwe ferq e. Berî nûke vî wexteyî miqêmê hella û bes nûke ew sebir nema wekû coro. Xwedê nûke wa çûle. Konek lê de dayînin li ber derkê dolê re gosken kî dê kete sebîl heto geşt bû miqêmê do zivrî teve roviyê. Meten êk do xêrê xwe do kete çend dê bû nîv dirhemî bi rovî. Do nîv dirhemî xwe dikonê dewletê do kete meten bîn were kire sebîl kire sebîl do herîk do mesînê xwe gûskî û cerkî do bete tê ketû do bete dikonê xwe do ber sêberê do ova sor pê ve xwe teve li wêrê. Miqêmê cê miqêm tişt her hindê xweş bû. Mirovê hez kir hel miqêmê rûn te xwarê. Ya wetif bû mirovê hez nedikir hel miqêmê bi şev û roja bête derê. Û beşerê hingî ji gel beşerê nûke ferq bû. Beşerê nûke gelekî bêrehme cora gelekî bi rehm bûn. Wextê mesela tu diçûyî mesela beşerek diyar neba dibêjî ev filan kese diyar niye. Alem xirta berê xwe kiriye cayê tiştî bû be tu yê ew ê be tu yê para bide tu yê erzaqê bide tu rast da kabrê tev nav ayrişeke bi a. Dayê tev nav mujtemeyê ji te ew ê dike dewlemetir. Hindê bi rehm bû alem nûke rehm nemaye nûke. Ke xul gunda dahê deke neçûba miqêmê dabêjî te ez neçûyî ma akrê. Hindê bi sebir bû miqêm. Bi zava hatin û çûnê, id kolanên teng û derenceyên miqêmê xav bûye ji ber nebûna cihên ragirtina tirumpêlan. Gahê dibêjin bozorê kevnor, bozorê kevnor pîc bû û kesî şnûken kêm kes ser dikevî tê. Çiku ne goreponek heye ke xelik otombêlê dixwe rogirît. Otombêlê di rogirî ser codê fewrî rîsalek bo te mirorê bi 30,000 ceza kir. Ewe kes nizîkî me nabît. Çi goreponîş nîne sewrê dixwe lê rogirin. Camêro modê nekêrê. Hindî bozarî dîne di dikan ber derê dikana xwe de sewrê rogirîtin û di çî tiştê xwe kirîtin û di hêtin êk roz de. Piştî jiyan li Kela Akrê hatiye xar, bo çûsteya û goreva û bena dêrê, Bûne xwedanên êkaneyên bazarê miqêmê û peyva miqêm kurdkiriya peyveka erebî ye ku li wî demî el bal cuhiyan nav lê hatibû danan ku bi ramana qerebalixiyê û cihê karî têtin. Guhdar Zêbarî, NRT, Bazarê Miqêmê li qezaya Akrê.